Hêsînkarî zor zinaat e. Li dîzayna Amedê de hunera hêsînkarî ciyekî zor girîngtir e. Lewra li xaniyên berê ên dîrokiyê de li pacê û li deriyan de hêsîn dihate bikaranîn. Ji ber wê jî hunera hêsîn pêşketibû li navçeya Nav Sûrê de gelek dikanên hêsînkariyê hebûne. Vêga hejmara hosteyên hêsînkariyê jî kêm bûne. Lewra makîneyên teknolojîk derketine. Lê hîn hoste jî hene ku ji bo ku ev kar winda nebe fêrî zarokên xwe kirine. Ez enda Ermeniya içmiş bu, Mijo Usta bu. Mesela çırak ana içmiş zor hem. Ana mesela çırak torun emine yem uyana yanım aldı tam usta bir nay dibe derim şu kasap. Emi götürdüm. Deri kasap her. Nay yak naş oğlum. Ana makine gaba makine hebe çırak icab nakin. Gabattına be mecburi çırak icab dikin. Gencên ku li ber firnên helandinê de dibin germaya pileyên zor bilind de dixebitin jî bi çakûtên xwe şikil didin hêsînan. Ji hêsînê gelek alavên ên cotyariyê, ajaldariyê û ên malan çê dikin. Babam mesleğiydi. Babam da mesela babama gelip yardım ettim. Kimseye mesela muhtaç olmasın. Alîkariya bavê xwe dikim, lewra zanaatê bavê min e, ez ê jî bidomînim. Ez 10 salî hîn bûm. Karekî zor zehmet e. Lê belê ez êdîn fêrê germayê û kar jî bûm. Alışmışız. Mesela hani babamızın işiydi. Başkasının işi değil. Li navçeya Nav Sûrê de dengê çakûtên hêsînkaran hiç qut nabe. Hêsînkarên bajarê Amedê vê karê bi piranî ji hosteyên Ermenan fêr bûne. Lê dibêjin nifşên nû êdin xwedî lê dernakevin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.